Şehîdan. Malbata şehîd Şervan Kobanî, malbata şehîd Koçer, malbata şehîd Xebat, malbata şehîd Hogir, malbata şehîd Macid, malbata şehîd Dogan, malbata hevalên wêjin û qehreman, malbata şehîd Rojen, malbata şehîd Dîdar û malbata şehîd Fereşî. Em ji wan re dibêjin wekî ku em hevalê şehîdan em wan serbilind in. Wê jî zarokê xwe serbilind binînin. Ser navê Fermandariya Qesebê Hêza Sûriya Demokratîk tevayî gelê me, dostên me, mivanên me yê ku îro li vir amade ne, êşa me parve dikin, li gel me disekinin, em wana jî pîroz dikin. Di vê demê de dema ku hevalên me dema ku hevalên me şehîd ketin, di bûyera şehadetê gelek dostên me gel me sekînîn, me re bûna rifat. Şehîdên me ji Kurdistana Başûr heta vir anîn. Em ser navê fermandarê xwe, ser navê gelê xwe hemû kesên ku gel me sekînîn, me re bûna alîkar, em wana jî spas dikin. Îro em vê derê fermandarê Yekîneyên Antîterorê ya Şervan Kobanî heşt hevalên wî qehreman em oxir dikin. Li vir Li vir em neh qehremanên Şoreşa Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bi rê dikin. Li vir em neh pêşengên hêza me, Hêza Sûriya Demokratîk û tevî tevayî şerê me dikin. Ji Cezîrê heta Kobanê, ji Şehba hetanî Dêrezorê heta Reqa heta Tebqayê hemû derê gel me bû pêşengê. Şerê me dikirin, şerê me li dijî terorê, li dijî dagirkerê dikirin. Îro vir neh cengawerên Kurdistanê rê dikin. Neh ciwanên rê çeleng, qehreman, fedekar, aqil, pêşengê gelê me em rê dikin. Vê minasebetê em ji hevalê xwe re hevalê xwe şehîd re dibêjin. Wekî ku tevayî şehîd in. Bona me her bûne mînak, her bûne rêber. Me girêdanê xwe bi şehîda re hertim ew ji xwe re kiribû mînak li ser vê esasê. Me xebata xwe dewam kir. Em ê girêdanê me bi we re. Saziyan saziya Komît tê da bû, saziya YATê a dijî terorê. Em ê wê xurt bikin, wê xurtir bikin. Xebatên ku we tê de çi dikin? Va xebatana em ê tekez bi ser xînin. Em ti caran gavê paş de nabêjin. Di rêke we de em ê hetanî dawiyê bimeşin. Di bîranînê di huzura va neh bazên Kurdistanê, bazên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Em careke din li ser navê fermandariya me, li ser navê rêveberiya me em tekez dikin ku em ê destkeftên Şoreşa Rojava, nirxên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê heta vî dawê biparêzin. Saziyên xwe, saziyên me leşkerî heta dawiya me pêş bixin. Ta ku hêza me qesed bi tevayî saziyên Tirkiyê pê ve girêdayî ku bikin asekî ku ti caran têk nerin. Wê qesed bibe hêzeke ku ti caran wê têk nerin. Dîsa vê munasebeta bi êş huzura şehîdan da. Di huzura ev şehîdên ciwan da. Ciwanê gelê me, em banga wezîr tevayê ciwanên yê Kurd, yê Ereb, tevayê pêkhatiyên yê din li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Banga zê wan dikin ku cihê bi hevalan vala neyînin. Tevlî hêza Sûriya Demokratîk bibin. Hêza me xort bikin. Yekîne antî-terorê xortir bikin. Ji bo ku em kanibin destkeftê şoreşa xwe hem hember dijminên derve û ê hindir, êrîşên derve û hindir biparêzînin. Eva jî banga me ji bo tevayî ciwanê me ye. Dawê de. Dawî de ez ji şehîd Şervan re, fermandan Şervan û hevalên wî re dibêjim ku wê ala ku we rakirî wê ti caran nekeve. Ala we wê di dest hevalê we de be. Ev alê bilind be hetanî serkeftinê. Wan bêjin şehîd namirin, namirin, namirin.